وزیر برهانی ترکیه را گهاند گو باری یکم ji muşkên Rusî S-400 yên berevaniye de roja înê de gihiştine wan. Barê muşkên sîstema berevaniya ezmanî yên dûr û dirêj gihiştine bengeha ezmanî Morted li dervî Ankara paytext. S-400 ile ilgili zaten hep söylüyoruz. Meherdem gotiye ku ev girêbestiya kirîna mûşekên S-400 yên Rûsî hatiye tekeskirin û ew di pêvajoya xwe de ye. Em li ser kar dikin ji bo rêdan û çûn û hatina firûkan. Karmendên me yên ku wê bên pêvajûyê wê berdewam bike. Bi her halî Wezîrê Berevaniya me tiştên pêwîst ragihandiye. Tu kêşe tune ye. Ev girêbeste bi awayekî saxlem bi rêve diçe û berdewam dibe. Ev girêbestiya bi Rûsya re ji aliyê Tirkiye ve tê wekû endama yekem di NATO de gogaveke wisa bi aliyê Rûsya de davêje û bûye cihê metirsiyê. Tirkiye daxwaza Amerîka red kir ji bo vekêşana wê ji vê girêbestiyê gobêtir ji 2 milyar dolar li ser wê sekiniye. Amerîka ji darî da Tirkiye li ser vê gavê bi pêkanîna sizeyan li ser Tirkiye û rawestandina girêbestiya mûşikên F-35 goy 1 milyarê dolaran li ser Tirkiye qezenc bike.